Çarî roja hişyarkirina mîn û teqemeniyan li Duhok bi çend bizav û çalakiyan hat saxkirin. Netewên Yekbûyî sala 2005 ev roje kire roja hişyariya mîn û teqemeniyan li tevaya cîhanê. Her sal vê salê ev roja tê saxkirinê û vê salê ev sala parêzgeha Duhokê rêveberiya giştiya kar û barê mîna rêwresmek dar xistiye bo vê roja henê. Vê roja henê vê helkeftê em vê roja henê pîroz kîn. Hîn pêşegerê mîna û hîn malbatê şehîdê dezgahê kar û barê mîna ku hejmareka şehîde û hejmareka qurbaniya me pêşkêş kîne pênav vî karê henê. Diyar ev riket vê merasîmê de ku du zêvê mîn rê ji dena rastkirin bi xudanê wana ku yek ji wan nahiya Etrîşiye yek ji wan nahiya Zawîte ye. Ku yek ji wan rûberê wê 69,000 mître ducan e yek 27,000 mître ducan e. Dîsan vê merasîmê de ku dê malbatê şehîda evêt ku giyanê xwe bexet kirî di vî karê henê de dêne xelatkirin xelat êrezanê pêşkêşkirinê bi wana ku 12 malbat in. Her dîsa di merasîmê de pêşangeheka karê hişyarkirin ji metirsî û teqemeniya hatiye vekirin û merema wê çend ku xelkê xwe hişyar bikin. Herêma Kurdistanê ji ber hebûna berdewamiya şeran û cihê wê yê coğrafî ku hev sinûre digel çar dewletan herdem hawlatî li bingef û hebûna mîn û teqemeniya dinalin. Hişyarkirin me kiriyet nav prosesa ya perwerde hişyarkirinê de yani me kiriyet sîstemê perwerdê de ku ennehu nikel hemî qutabxana babetê mîn û teqemeniya tê te gotinê yani seranserê herêma Kurdistanê nike ev babete li hemî qutabxana tê te gotinê ekîd yani ya me terkîza me ser zarok ya zarok çünkî paşeroja miletiye ji ber hindê zarok jî eqlê wî timam nîne em bişîn bi istihdafa me yan jî dibêjin ew grupê em destnîşan kein barapitir zarokin zaîden ew gundên nêzîkîn zeviyên mînrêj bêjin dijîn. Piştî barîna rêjek zor ji barana di ev sala de û hebûna biharek bi xemil hawlatî qesta nav siruştî dikin ji bo geşt û seyranan. Lewran dezgehên mînan berdewam hişyariya hawlatiya dikin ku xwe cihên mîn û teqemeniya dûr bixin ji bo silametiya wan û zarûyet wan. Selam Balayî Dengê Amerîka Duhok.